Diya min Aîşe got Aliye haya. Aliye kolanek ji kolanê Medînê ye, rojhilatî wê ye. Got hinek însan dihatine cumûê roja înê xwe nedişiştin. Ev eziyet e. Xwe nedişiştin hatin bêhna xwe danê da wan. Got min ji pêxember re qala wan kir got bêhna wan nexweş e. Zane pêxember got çi? Ela yextesilûn? Henî got mala wa bê qê xwe naşon. Min got me xwe naşon. Yani pêxember înkar kir. Çawa roja cum'ê însan xwe naşon. Ev eziyet e. Pêxember gotiye aleyhi salatu weselam men ekela min tilke şecera fela yu'zîna bi raîhetiha. Ê got ji wê dara sîra bixwe bile newê camiyê û bêhnayî bi me nexê me nehişînê. Ê de ya Resûlallah îro were zemanê me wextê azanê ye mayê sê deqa îqamet bê çixara xwe devê camiyê ve dixwe devê camiyê da û tê hundirê camiyê. Pêxember gotiye Inne lillahi melaiketun teteezza min min ma yeteezza minhu ibnu Adem. Gotiye qismekî melaiketê mezin heye. Tiştê însan pê rehetsiz bê, pê têşê melaiket jê têşê. Bêhna çixarê, bêhna sîrê. Ne la me'el esef ez ne ji vîna. Ev însanê mela re got çixarê vedixwin. Û dibêjin çixare helal e. Te çixare qiyas kir bi miskê re. Bi enberê re. Bes cewabekî ez pirsekê ji wan dikim. Roja qiyametê wextê mîzana xêr û guneha were danîn terazî weke tirk dibêjin. Teraziya xêr û guneh hate danîn. Ev cixara wê kevê teraziya xêra de yan ya guneha de? Kerem kin bila cewabê ji me re bidin. Beriya sê roja camêrek hate cem min got wellahî got seyda roja cumuê got yek têleka min de bû û te xutbe xilas kirî heya dawî fiş fişa wî tistê xwe xwe paqij dike û tistê xwe stiyê pozê xwe de heta xwe xutbe xilas bûye got tiştekî min ji xutbê fehm nekiriye. Ev însan ha bi newê camiyê. Bi xutbê hazir nebê. Tene saxî maskê dêna. Tu nexweşî newa camiyê. Tu xutbê tehmûl nekê newa camiyê. Tu pê az bê newa camiyê birê min. Însana rehesiz neke. Însana neêşêna. Ez dixwazim ev însanê ku roja cumûê û ne cumûê çixarê vedixwin bile none camiyê û tu gunhê wan tune ye. Heke tê were camiyê tiştekî bicû devê xwe temîz ke tahir ke were huzûra Xwedê û pêxember. Na na tu însana pê têşênê. Camêrekî Xwedê xêrayî mezin kê. Gorokê ez çûme mêja terawîha. Ev eziyet e gelê Müslüman. Ev jî eziyet e. Got mêja terawîha got ketme got min dît sira pêş e sira du waye got yek derket. Got yek kete şûna wî got ev jî derket. Got yek kete şûna wî got ew jî derket. Ev însanê camêr got ez bime ecêb mayî got em ez jî herim. Got ya seyda got wallah ez çûme got ji bêhna sîr û pîvazî wî got tune ez jî birevim. Wê çi xêr ji mêja te werê? Wellahî ez cara mêj dikim têne camiyê bêhna çixara we ji derve tê hundirê camiyê. Here cem walî, here cem serokê dewletê, here cem qaim meqam û çixarê di huzûra wî de vexwe.